Dem vê dawiyê yanî ji bo yê koçberê ê serê kanê dê ew tensîqeke me jî yanî bi komîta a koçberê xwe yanî serê kanê tensîqeke me hebû. Ê me tenê yanî divekî Kobanî me jî hinekî xezetî me dikir. Malên ku heta niha cem me yanî aîleyê ku hatin qeydkirin dorê 214 aîle ne. Ew jî amade ne yanî bes hîcarê wê derbasbûna wan yanî ji bo ku diherin serê kanî girêdayî rewşa a heyî û taybet jî girêdayî yanî komîta a vegerê xelkê yanî serê kanî ye. Li gor wana yanî çi tensîqê me demê wextê ku bê çêkirin niha li cem e ev malbatana hazir in yanî rewşa wana yanî ê serê kanî du rengî ye. Na jî got yanî çend roj e belkî sê hefte bûn yanî her kesê ku dihate xwe cem e yanî qeyd dikirin. Îcarê tespîtê wan, tiştê wan a ê ku li wê derkê yanî malê wan a hîro niha li kê derê ne ev tiştana me dûya xwe re yanî me tespît dikir. Me jî em niha yanî di hezretiyê yanî wan de ne jî çiyan demê wextê bê xwestin tensîqa me diriya komîta a vegera xelkê Serêkanî. Wê li gor wî hawî yanî bi wê mekanîzmê wê bê çêkirin. Mamoste Ehmed yanî win li gorî derfet û imkanê di nav destê we de destê we sax be we jî wek erkekî dît alîkariya koçberan bikin. Niha tu alîkarî ji bo koçberan heye? Yanî bi taybet niha germahî ye, rewşeke aborî zehmet e. Kesek hey derfeta we yanî wek alîkarî em bêjin ji aliyê rêxistinên mirovahiyê? Daha demeke belkî yanî piştî mehê çele piştî ew koçberiya xelkê me yî Reqayê û xelkê ê Tebqayê û Edîsê û berê jî ê Girê Spî ceme hebûn, ê Minbijê ceme hebûn û heta nî yanî qismek ji gulewarê Kobanî jî yanî di derxê hatin Kobanî yanî wek navenda bajêr. Ew hinek yanî rêxistinên ê mirovahî hebûn yanî alîkariyê bi wan re dikirin. Hemanî piştî ku êdina niha hinekî rengekî em bêjin yanî aramî ê ku li vê derê taybet yanî bajarê Kobanî piştî ku çêbû û xelkê ku zîviriyan yanî ê gundê xwe ê girêdayî Kobanî. Lê niha hinek koçberê ê Reqayê yanî hîn li cem me hene ê Girê Spî li cem me hene. Car car jî hinek yanî rêxistinên ê hane mirovahî yanî bi wan re alîkar in hemanî ne bi rengekî hanî zêde yanî belkî yanî li gor îmkanê ku dest wan de hene. Ê me jî di aliyê me de jî ew alîkariya ê ku ji Bakurî Kurdistanê yanî alîkariya ku ji me re hat yanî demekê me jî ew alîkariya gihande wan a û heta ji biriya yanî a ku ji Başûrî Kurdistan biriya rêxistina Mezopotamya yanî ew jî em bûne alîkar wan re hema demê vê dawiyê niha tiştekî yanî zêde tune ye lê wekî din pêdiviyên ê hane ciyanê yanî tiştê ku wan pêwîst e ciyê ku ewna lê dimînin qasî ku heye em wan re yên di vê alîkariyê de ne em wan re alîkariyê dikin. Hema niha ê piranî demê vê dawiyê jî yanî me got yanî ji bo azadkirina wan êdina her kes yanî vegerê ciyê xwe çi ku li vê derkê êdina ciyê wan jî yanî ciyê ku lê bimînin malê ku lê bimînin hinekî di vê de jî yanî zehmetî dimînin. Hinek gelek meselên hatin derbasî cem malê mirovê xwe bûn yanî derbasî hinek cî bûn belkî ew ciyana pir ne mulaîm in yanî ji bo ku lê jiyana xwe yanî tam bibîne. Na her kes yanî çavrê ye yanî ji bo ku vegerin cihê warê xwe ew jî li benda yanî gor rêkeftina a 29 mehê çele ku hat çêkirin hêcere ew jî gor wê yanî tiştê ku li erdê êdina pêk werin êdina vegerin cihê xwe. Belê mamoste tu koçber di hundirê dibistana de mane? Niha tu koçberê zêde nema yanî berî çend rojan ew koçberê ku heyî jî ewna jî ji we ciyana hatin valakirin. Belkî hinek cî hane pir yanî mehdûd mane. Yanî cî nehane giştî ne na qismek di wê erkê de maye. Hemanî ji bo tedî êdina dibistan demê ji pê re ew êdina wê şagirtê dibistanê derbas bibin ji bo fêrbûna fêrbûnê ji bo wê jî ew ciyana yanî rehet rehet hatin valakirin.